لی پارێزگا دووکتانە ژمارەکە پرۆژێن دروستکردنا جادە و کۆڵانە هاتینە ڕاوەستاندن بە تایبەت لێ گوندên di nava bajarî de. Welatiyên gundê Qesara jî daxwaza tevî xizmetguzariya dikin bê taybet dirostkirina cadde û kolanên wanan û dibêjin. Tanha Qesara nehatiye îklakirin û her êk cuda methavê te beryêdî û dibêjin hîn nebsermevene. Hafız xojî ki hatiye vêre û alemê gozindê gehandîne bes heta vêgovê jî wek diyar hindek tiştê kirîn bes nekut pêdivîne bo gundî. Qesara jî xudan şehîd e xudan pêşmerge hevê govê te sehkêş seda pitir pêşmerge yêt divê gundî da hey ez xwe jî ek şiva pêşmergeha me divê gundî da bere xwedînê em daxwastên hikûmeta me pitir tewara me bihên hema hindek xizmetguzariya bû me biket. ما دنگ خواهی گوهندی گلک جهادت به پرس حتی وگوه کس دی بانگوازی و من نهادیه یعنی نه سر ریکید ما نه سر شارع ما نه سر فرعد ما همی یعنی جهه داخنه افر این بین همی دم زوستانه بیده آرشه به قطابیا یعنی او و گازیده و دات تخاره بیده جهه دلگرانی که با خرگی همیا Rêveberiya Bajarvaniya Rojhilat jî li hember encamdana vî projeyê qeyranê bi rêgir zane û dibêje her gaveka dergeh vebûne em ê kar di vî projeyê da bikin. Xelke li wêrê cî gund kolanê wan neçêkirîne bêjin Sûlînê wan neçêkirîne ev hemî xizmetin vê bajarvanî gel rêveberiya Sûlîne wan kara bû wî xelkî biketin. Ev qeyranedarayî peyda bû ev proje hate rastandin û her wextê em çavereyne dergeh ve bineve inşallah ev proje de berdewam bin û dê karê wan yê bêjin yê projeyê hêde ve cihbecih kirin. Li Zûrcan kar di projeyan da têkirin û li hin cihan jî rawestçayne. Rêveberê Bajarvaniya Rojhilat jî dibêjît hinek kompaniyan milên xwe dayne bervan projan û bi qer vî karî encam didin. Ev jî di demekê de lê beriya niha projeyê gundê Qesara milyarek û 73 milyon dînar bu hatibûne terxan kirin. Lê qeyranê xelkê gundê Qesara hêlane edvî halî da. Abdusamet Rêkanî, NRT Duhok.